Di derbarê pêşwazîkirinê de komîte hatine avakirin, komîta pêşwaziyê, komîtegê vê civakê bi rêxistin bike, komîteyê tenduristiyê, komîteyê lojîstîkê ji bo cibilxaneyê rojane, pêdiviyê rojane ji wan re temîn bike. Belkî roja destpêkê bû îmkan hinekî zeîf bû lê hevala niha daha zêdetir ser vî karê xwe de ku bi rêxistin bikin, komîta zêde bikin. Çimkî gelek erebe bi rê de mane, tekerê wan têk çûne, gelek nexweşî çêbûne, grûpên tenduristiyê pêş de çûn, grûpên ev ê ev ê ku ereba teslîh dikin mirabe ew pêş de çûn, bûne alîkar. Yanê bi rastî jî îmkan zêde nîne yanê. Yanê herêma me Bakur Rojhilatê Sûriyê berê xwedî xwedî coğrafyek mezin peneber gelek kampê penebera tê de hene û ev jî ev jî weke peneber ser axa welatê xwe ne lê di encamê zilm û û û tunekirinê û înkarkirinê de ev berê xwe dane me em mecbûr in li gorî îmkanê xwe em bi xwarina ku em bixwin jî em ê bi hev re parve bikin.